Bismillahirrahmanirrahim. Serê 5 sala carekê li va dewletê taxûtê layîqê demokratê komünîstê sosyalîst hilbijartin seçim çêdibin, întîxabat çêdibin. Mesrefa ku ji xezîna dewletê ji van partiyê siyasî re tê veqetandin, ew mesref tenê hema li feqîra werê belakirin bes e. A di vê hilbijartina dawî de, di vê seçimê de tiştê ku ji va çar partiyê siyasî re perê ku hatina veqetandin, ku wan partiya heke bira rast a, derdê wa xizmeta milet bê, ê gotana heyra vê mesrefê heme ya vê salê tenê em ê bidine van ê ku di depremê de, di erdhejê de xaniyê wa xira bûna, em ê li wê dirê xaniya ji wa re ava bikin. Bi hezar qatî çêtir bû. Yanî qey bi van sê çar mehê ku we mitîngê xwe, propagandê xwe kirin û vir û dera dên ewqa mesrefa reklama û televîzyona û beyraqa û felana mitînga we kirin. Qey bi vê nakê milet we nas kir. Ya milet we nas kir bê ji xwe berê we nas dike. Ê vê mesrefê ne fuzûlî çêbû, ne îsraf çêbû. Ha sîstemê layîq ev in. Feqîr, bazgerî ucret jî bila dest wan nekeve ku bişixulin û ha bila ev pere hemû di mesrefa di rêya va partiyê layîqê demokrat ê qanûnê beşerê taxûtî te bila herin. Her sal her sal seçim hebe seçim nebe ji butça dewletê bi trilyona pera ji va partiyê siyasî re diveqetêne. Ji xwe êdî di vê seçimê de di vê hilbijartinê de zêdetir zêdetir hate veqetandin. Bila we li feqîr û fuqara bela kiribana. Yan bila we li van însanê erdheja li vî welatê nehdeh bajarê ku deprem ew çêbûna û wekî dî însanê bêxanî hena, însanê şerpeze hena ew mesref we li wana kiribana mane çêtir bû. Lê belê nikarin bikin çima? Lewra sîstema waye beşerî vê dixwaze. Sîstema waye beşerî misade nake ku destê xwe bavêjine feqîra. Lewra derdê wan ne ji kulê însana ketine. Millet ser wa xwe dikuje, millet ser wa şer dike, pev diçe, xwe jev dixeydênin. Lê kar û menfîet hey li wa partiya dibê, li milet qet û qet nabê. Ka çi menfîeta va partiya heta niha gaye milet ji zerarê pê be? Pere qezençkirin ji warê ya, tirşik bê ji warê ya û te'bê serşikandin bê ji milet re. Yaw ey milet! Aqlê xwe binde serê xwe, dev ji va taxûta berdin. Wa nekine Rebbê xwe, wa nekine îlahê xwe. Hûn ê li dinyayê jî xisirin, hûn ê li axiretê jî peyre hûn ê bixisirin. Ê wana qene li dinyaya xwe karê dikin, feydê dikin, dixwin, lê li axireta xwe wê bixisirin. Lê ê we her du jî ye.